Xwendekarên hêja û delal, dem baş, careke din em bi we re ne di waneyeke nû ji waneyên branşê kîmya refa 10 beşa duyem. Wana me nî îro mijara me li ser elementên stûna yekem. Stûna yekem. Elementên stûna yekem weke di pirtûkê di cem we xuyayî ye ji van elementan pêk tê. Lîsyum, sodyum, potasyum, rubidyum, sîzyum, fransiyum. Ev element navekî wa heye jêr dibê elementên tiftî yan jîn ê bazin. Ev element di asta enerjiyê xwe ya a dawî de yek elektron hildigire. Heger em mînakekê bistînin lîsyum Hejmara wê nî atomî sê ye. Ev tê wata sê protonê wê hene di hundirê tovikê de sê elektronê wîna hene. Belavbûna wê nî elektronî wiha ye. Yek S dido, dido S yek. Em bala xwe dêne yek elektron di orbîtala dawî de bi cih bûye. Em mînakek din bistînin sodyum. Hejmara wê nî atomî 11 yî. Yek S dido, dido S dido, dido P şeş sisê S yek. Bi orbîtala S bi dawî bû a xwedî yek elektron di rêza sisiya de ye di grûpa S bi dawî bûye. Wek me di waneya çûyî dibirî ev hejmara berî orbîtalê hejmara rêzê diyar dike, hejmara li ser orbîtalê hejmara stûna ku elementê de bi cih bûye diyar dike û ji xwe S ew grûpa çepê a ji tabloya periyodîk e. Hebûna wan di xwezayê de, hebûna van elementan di xwezayê de, ji ber çalakbûna wanî zêde di xwezayê de bi tena serê xwe nayê dîtin. Bi awayên yekbûyan di rêjeyeke baş de di tovilê erdê de tên dîtin. Rêjeya yekbûyê sodyomê di tovilê rûyê erdê de li derdora dido bêhnok heşt sedî ye, di ava deryayan de rêjeya sodyomê 1.14% ye û ya potasyomê 0.04% ye. Ji elementên stûna yekem ên herî belav sodyom û potasyom in. Her wiha yekbûyên lîsyum, rubidyum û sîzyum belavbûna wan kêm e. Fransiyum bi awayekî pir kêm ji xamên yoranyumê tên destxistin. Taybetmendiyên wan ê giştî ev elementên vê stûnê pir nerm in, bi kêrê tên birkirin, em karin wana hûr bikin, tên birandin, bi awayekî pir baş elektrîkê dişînin. Ji bilî elementa sîzyomê ya ku bi rengê xwe ya zerve ye, ser zerve diçe, ên din di çirisîna xwe ya spî yan jî em bê spî bi ser zîvî ve ye cewaz in. Ev element sivik in, xala helîn û kelîna wana wek di tabloyê de ji wer diyar kirine. Lê heger em pirsekê bikin ji bo çi zêdebûna pileya germahiyê, ji bo çi pir zêde dibe, pileya germahiya wa zêde dibe, ev tişt vedigere sedemek hêza girêdanê di navbera gireyên kîmyayî ên ku va elementa pêk tîne heye. Pileya germahiya wa a helînê û a kelînê girêdayî fê sedema han hêza girêdanê, çawaniya girêdana di navbera van elementan de. Ev taybetmendiyên wana yê giştî bûn, niha em ê bikaranînên wan nas bikin. Ji bo çi em va elementa bi kar tînin? Di jiyana xwe de çi sûdê em jê werdigirin? Di jiyana me de xuyên van elementan bi awayekî berfireh tên bikaranîn di çêkirina amûrên paqijî wek em bêjin sabûnê de, dermanê çeka, dilodanîna de ev tên bikaranîn. Di caman de, di dermanê nexweşiyan de gelek tên, gelekî tên bikaranîn. Nexweşiyan em bêjin her wiha dema ku dikeve. Bin bandora şewqê sîzyum, elementa sîzyum dibe xwedî taybetiya elkitrîkî, ji ber vê yekê ew dikeve çêkirina betariyên elkitro şewqê. Yanî ê elkitrîkê dişînin û ê şewqê dişînin. Niha ev me elementên vê stûnê taybetiyên giştî me nas kirin, me bikaranînên wana nas kirin, ev ji bo çem wan bikar tînin. Niha em ê li ser elementekê girîng ji vê stûnê biaxivin, elementa sodyomê. Sodyom weke em zanin xwedî semboleke Na ye, hejmara wênî atomî weke niha me di mînakê distend 11 ye, hejmara wênî singî 23 ye. Belavbûna wênî îlktronî jî wiha ye. Em jê sû digirin ev elementa sodyum di rêza sisiya de ye. Di rêza siya de bi hejmara pêşiya orbîtalê hejmara rêzê diyar dike, rêza sisiya di stûna yekem ji grûpa S aliyê çepê ji tabloya periyodîk wek di waneya çûyî de em fêr bûn. Sodyum cihê wêna di elementê di rêza sisiya de ye, di stûna yekem de ye ji grûpa S. Hebûna sodyumê, sodyum li kur tê peydakirin, çawa tê bidestxistin? Ji ber çalakbûna sodyumê a zêde di xwezayê de bi awayekî serbixwe nayê dîtin, ji yekbûyên mîna sodyum klorayt, sodyum sulfat û her wekî din ên ku sodyum di wan de cih digire tê bidestxistin. Ew di rûnên ku reaksiyonên pê re çê nake mîna kîrosîn û benzin, benzina xwerû de tên parastin. Sodyum çalakbûna wê na zêde ye. Dema ku tu wê cuda bihêle wê reaksiyonê di navbera hewar wê çêke. Lê ji ber vê çalakbûna wê zêde ji bo em wêna xwe û wêna jî biparêzin di qutiyek tije kîrosîn yan jî benzîn bi cih dibe. Benzîna xwerû ji bo gi nekeve reaksiyona di bi hewa re me jî biparêze û xwe jî biparêze. Taybetiyên sodyum. Sodyum çi taybetmendiyên wan ne? Taybetiyên fîzîkî hene û yên kîmyayî. Yên fîzîkî mîna çi? Kanzeyeke nerm e, birîna wê bi kêrê hêsan e, xwedî çirisîneke zîvî ye, rengê wê bi ser zîv diçe, tîrbûna wê ji ya avê kêmtir e, lewma bi ser avê dikeve. Tîrbûn ev taybetiya fîzîkî a gemzani bi sembola ro latînî em bi nav dikin, ew jî encama belavbûna senga gewde li ser qebareyê. Forma wê wiha ye, mena pîvana wê jî bi kîlogram li ser mitir kap yan jî bi gram li ser santîmetr kap yan jî bi gram li ser mîlîlîtr kap. Ev taybetmendiyên ji hişkar hene, heyberên hişk ji ê ruhn re hene, ji ê gaz re jî hene. Sodyum me got ji avê siviktir e, tîrbûna wê kêmtir e, lewma bi ser avê dikeve. Di pileya 97 bêhnok 8 pile Celsius de dihile û di pileya 892 pile Celsius dikele. Ev taybetmendiyên wê fîzîkî, taybetmendiyên wê ê kîmyayî çi ne? Taybetmendiyên kîmyayî ew mebesta me ji vê gotinê reaksiyonên wê. Sodyum çi reaksiyona çêdike, bi çi re dikeve reaksiyona kîmyayî de em ê niha nas bikin. Bi piraniya nekanzeyan re dibe yek. Sodyum bi piraniya nekanzeyan de dibe yek û yekbûyên iyonî çêdike. Dema em parçeyeke sodyum bidin ber hewayê, piştî demekê kin dê çirisîna wê winda bibe û bi qateke spî bê dorpêçkirin. Niha belî kêrîkê me got, me got lewma ji bo vê yekê em sodyum di hundirê qutiyê ku hawîdorayê kîrosîn e em bi cih dikin ji ber ku ji bo ku bi hewa re nekeve reaksiyonê çirisîna xwe winda neke. Bi klorê re dibe yek. û sodium chloride a bi navê xwîya xwarinê tê naskirin têne holê. Reaksiyona wê jî wiha ye. Na komî Cl dido klorê di encamê de xwîya xwarinê em bi dest dixin. NaCl. Em reaksiyona xwe hevseng bikin, li vê de du atomê klor heyî, li vê de yek e, nabe, divê vir jî dido be. Sodyum bû dido, dibe li vî alî jî du atomên sodyum hebe. Reaksiyonên bi avê re çêdike, di encamê de sodyum hidroksayid û gaza hidrojîn tê bidestxistin. Em hevkêşa wîna jî birsimînin, binivîsînin Na komî atş dido o Na o atş. Sodyum hidroksayid derdikeve holê ew jî bazeke pir bihêz e û gaza hidrojîn. Gaza hidrojîn derdikeve holê. Reaksiyonên bi esîdan re çêdike encam de xwê û gaza hidrojînê tên bidestxistin. Weke em bêjin sodyum bi esîda hîdrokloror Di encamê de xuya sodyum çêdibe NaCl komî gaza hidrojîn derdikeve holê. Ev taybetmendiyên giştî bûn ê kîm ê sodyumê, taybetmendiyên kîmyayî yê sodyumê. Niha bikaranîna sodyumê ji bo çi em wê bikar tînin, di çi de tê bikaranîn? Bikaranîna sodyumê. Sodyum ji bo çi giring e, ji bo çi em wê bi kar tînin? Sodyum siyanîd ji bo xwe rûkirina zêr ji zixêliyan tê bikaranîn. Yek a duyem di çêkirina boyax û gulavan de tê bikaranîn. Sêyem di çêkirina yekbûyên lebatî de tên bikaranîn. Çarem, ji ber ku xwedî karîneke zêde ye, vê ew di veguhestina têhnê de sodyuma rûn di santralên nuklerî de weke sarker tê bikaranîn. Ev em bêjin bikaranîna sodyumê ye. Diyarkirina îyona sodyumê di yekbûyên wê de. Çalakiyek li cem me heye. Em karin vê çalakiyê em li malê jî bi kar bînin. Amûrên pêwîst ji bo me xuya xwarinê û agir. Ev hêsan in ev amûrê han li cem we li malê em karin bi dest bixin. Gavên xebatê em çawa çalakiya xwe rabin. Em ê jêdereke ku agir bide li cihekî ku ziyanê nigihîne me û tiştên li derdora me bi cih bikin, jêder pêxin hinek xuya xwarinê hêdî hêdî pê werkin em ê çi bibînin. Em ê encamê wek di wêneya di pirtûka we de em ê bibînin ku rengê pêtê zer dibe, pêta agir Zer dibe, hebûna îyona sodyomê di xuya xwarinê de diyar dike. Çima rengê pêta agir şîn bû, zer bû? Çima? Ev diyar dike ku îyona sodyomê di hundirê xuya xwarinê de peyda dibe. Çalakiya me bi dawî bû. Hin yekbûyên sodyomê mênha nas bikin. Di xwezayê de yekbûyên sodyom bi awayên cuda belavbûyî ne. Yek ji va yekbûyên wêna sodyum klorayt NaCl. Sodyum klorayt herî zêde di xwezayê de belavbûyî ye. Di tovilê rûyê erdê de mîna xuya kevirî tê dîtin. Her wiha bi qasiyên pir mezin di ava derya û deryaçeyan de tê peydakirin. Ava a deryaya gava em rûyê xwe pê diçon, em bi te'ma şorbûnê em dihisin. Ev diyar e, zelal dike ku sodyum klorayt di nav de heye. Di jiyana me de xwîya xwarinê heybereke pir giring e, sodyum tê de sodyum klorayt ava di jiyana me de pir giring e, pir sûdwergirtinê wê na ji bo laşê mirov heye. Di amadekirina gaza klorê klorê de di laboratuaran de tê bikaranîn ji bo parastina tîmaran heta demekê sûd jê tê wergirtin. Dema ku em bêjin goşt, mîna goşt em ji bo em biparêzin ji mîkroskoba ji em bêjin xwê em kar tînin ew xwîya xwarinê em kar tînin em wêna diparêzin. Di boyaxan de jî sodyum klorayt tê bikaranîn. Sodyum hidroksayt NaOH Ev jî yek ji yekbûyên sodyumê ye. Ji bo çi em wê bi kar tînin? Yekbûyeke hişk e û spî ye, weke zixura ye, spî ye. Li ser laş xwedî bandoreke şewatker e. Hay we jê hebe, eger we rahiştê vê bi bi ewlehî hûn rajênê ji ber bandoreke şewatker li ser laş heye, di avê de û bi hêsanî tê pişaftin, di encama raksyona ku di navbera wê û esîdan de çêdibe. Xwê tê bidestxistin. Di encama wê û esîda hîdroksîda sodyum û esîdeke bihêz heger em bên têkevin reaksiyonê de wê xwê bê bidestxistin. Dikeve lêkhatina sabûn, amûrên paqijiyê û pelan de. Pelên kaxizê em ser nivisînin sodyum hîdroksayt dikeve çêbûna wa dikeve çêkirina wa de. Wana melfê de bi dawî bû, me nas kirin bêstûna yekem ji çi elementa pêk tê, me taybetmendiyên giştî yên elementên vê stûnê nas kir. Em piştre ser elementa sodyum weke taybet em axivîn, me sembola wê nas kir, me hebûna wê di xwezayê de nas kir, me taybetmendiyên wê yên fîzîkî û kîmyayî nas kir. Me hin yekbûyên sodyumê mîna sodyum klorayt, sodyum hidroksayt me nas kir. Ez bi hêvî me we sûd ji vê waneyê girtibe. Hûn bimînin di xêr û xweşî de.